ملایت مشوانن هیچ مجاری ام بردوام کن مجاره گله گرنگ روجوا ترکیه ده پیکانینا دستور کینو پیکانینا دستور کینو بیگمان بدهی سالانه دروجوا سیاسیا ترکیه ده لی دوا دهین سالانده کو اف دستورا کو برهما کودتایا سربازیا سال 1908 یانه یا 12 ایلول 1908 یانه 1982 ده هاتی اریکرنو اف دستور پیک هاتی حتی نهاشی گوهرین تیده بخال و خال پیک هاتنه دستورک نو بو ترکیه نهاته آماده کرن قادر کتوی مافناس و شروبکاری سیاسیش دهو که میوانی منه سلاف بو تکه قادر که قادر دخوازم بزانبم نها بدهی سالانه لترکیه بحثا دستورک نو بس دهی سالانه جی دستورک نو بو ترکیه نهاتی آماده کرن 100 سالیا ترکیه 2023 لیب دستورک 1982 کو برهمه کودتایا سربازی یا ترکیه کو پیک هاتیه الگورا بحوریات دوان دما 100 سالیا ترکیه ده ترکیه دی ببه خودی دستورک نو تو چاوا فکرت کن؟ Ez benî xebatên desthilatdariya Tirkiyeyê şolên wisa hene bes. Yani destûrekî nû dixwazin ava bikin bes serçe esasî û yani daxwaza Kurda çi ye gerek em eviya binirxînin. Niha vê gavê ji ber ku êdî desthilatdariya Tirkiyeyê piştî hilbijartinê hemû kes yani dengê xwe dane partiya AKP û Erdoğan dixwaze destûrekî nû ava bike. Lê di vê destûrê de sala 23 yani sala 2023 Kurd çi dixwazin gere em viya binirxîn. Di wir da maf û heqê Kurda wê çi bin, mafê mirovan wê çi bin divêt ew hebit. Bes vê aliyê de agahiyên baş bû me têt bes hê jî em agahdar nînin ku tam dê çawa çêbit em nizanin. بس بحثا عفویه که دکت و هر وسا جی بحثا دستورا نو ده مافی مروفان و مافی کرداجی تکرن ام هیویدارن که وک دستورا ترکیه یا 1921 کان که وکی ستاتویه کی دابون کردا هر وها ستاتویه نو بدن کردا و کرد خدان مافو حقی خود که قادر نها دستور وکی پیمانا جواتی تی بناف کرن کو آشتیه که جواتی پیمانه که جواتی پیکتینه yani destûrekî nû ya Tirkiye ku ew mafên Kurd ku te bi nav kirî tê de cih negire dê çawa peymaneke civatî bê ku miletekî 30 milyon li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye ku mafê wan qet neyê qebûl kirin ev destûra nû de ev agahdariye gote dayîn yani diyar dikin ku pirsa Kurdê bikevê rojevê de mafê Kurd nasnameya Kurd çawa fikir dikin? Yani ya xudati em bixwe gelekî bihêvî nînin bes vê gavê rewşa siyasî ya Kurdistana Bakur ne baş e bo Kurda. Piçekî Kurdên siyasetmedarên Tirkiye jî piçekî xeletî kirin ya xudati. Bes Tayyip Erdoğan hêvî dike tiştekî nû ava bike ji ber ku yani hevkariya wî ya gel MHP gelek rê neçû û vê gavê ne muhtacî MHP'ye jî bi ser vî awayê em piçekê bihêvîne ji ber ya yani em bêjin destûrek nû ava bû Kurd ne têda bûn ev piskirêka Kurd mixabin dê her bidomit yani ya ew jî viya dibînin ji xwe wezîrên xwe ku kifşkirin jikî gelek ji wan Kurd bûn û piçekê li gor vên salê dawiyê pêşveçûn û nêzîkbûna wan ji bo alî piskirêka Kurd te gelek kûr bû. Yani tu bawer ki em di nakokiyekê de ne yani em tam nizanin wê çawa çêbit lê em hêvîne ku tiştek nû çêbe û Kurd pê bigêjin meqsed û miraza xwe û heq û mafê xwe. Kekê qadir niha di destûra Tirkiye ya heyî de ew çar xalên sereke hene ku dibêje yek millet
یک زمان یک نتاو زکریا یاپجولو سروکی هداپاری دست نشان کرد گو دوی اف خال جیبرن گوهرتن لید قادا اپوزیسیونا ترکیه دوی درباره ده دنگک نینه یعنی حفکاری من پیامنری کورسان 24 لانقره بری دمکی دیار کرکو ده آلی اپوزیسیونی ده بیدنگیک هیا الگورا باوریات دوی دستوران نوده اف خال دی yani guherîn li ser wana vere yan jî münaqeşeyên guherînê li ser van xalan werin kirin ku ji bo pirsa Kurd gelek girîng ne. Ez benî ev xal yani ji bo wan xaleke sor e û yani ji ber wî ez tu baweriyam bitune ku ev xal bêne guherandin. Yani Hüdapar tiştê wisa xwestin yani ya xwedatî berî Hüdaparî me hêvî dikir ku bi salan ser Kurda evî ku siyasetê dikin HDP vê xalana ew bikin. Bes Hüdaparê kir yani ez bawer nakim ser vê xalê tu nîqaş werin kirin yani. Bes li piştî vîya yek dewlet, yek millet, yek ziman yani di nav em bêjin xalên destûra bengehîn de tiştên du bêne guherîn dê pêşî bête vekirin yani. Ji ber wîya ez tu baweriyê nadim ku ev xal bêne guherîn û bêne nîqaş kirin jî. Kekê qadir niha bêguman gava destûrekî nû tê çêkirin divê aliyên civatê re danûstandin bêkirin konsensûseka civatî duê çerçevê de pêk were yani aliyê Kurd ji bo destûreke nû divê li gora behweriyata çawa tev bigere û ew daxwazên Kurd çawa dikarin werin ziman di destûreke nû de tu çawa fikir dikir veke maf nas. Ez benî yani divêt hemû saziyên Kurda ên Kurdistana Bakur bu an re hevdîtin bêne pêkirin. û piştî vî hevdîtinan li gor wîya rapor bêne amadekirin ev rapor bişne em bêjin parlamenta Tirka li wir li gor wîya binirxînin û ew bikin. Bes bixabin wexta ku em bêjin desthilatdarên Tirkiye têne Kurdistanê bi gelek saziyan hevdîtin pêk nayîn. Ji ber ku rewşa PKK û şer ew hê ji siyasetan Kurdan ê saziyên Kurdanê Bakur ji wan dûr dikevin. Eger şer neba ez bawerim ku ev tişt gelek rehetî pêk bihatiba. Lê mixabin wexta tên û gel hevkariyê xwe pêk dînin pêk tên û gel wan civîna dikin. Ev civîn jî ji bo gelemperiyê Kurdayê Bakur gelekî nayîte ku ser esasekî konsensusekî ji ber vê kêmasî dibîne. Bes bivê û gel hemû saziyên Kurdistana Bakur hevdîtinan pêk bînin çi çepgir çi oldar hemiya jî hevdîtinan pêk bînin dê destûra gelekî xweş amade bibe. Belê spasiyet dikim Kekê Qadir Kutevî mafnaş rovekarî siyasî ji dihokê gelmebûyî her wiha bi xêr hatî Herêma Kurdistanê.